Akşamê em dest pê bikin, ew kesên ku li mala wan astengtar e, kesên seqet e, ew kesên ku zarokê wan nexweş in, guhê wan nabihîse, ker in, lal in, çavê wan nabîne û dayik li wan dinerin, mizgîniyek me heye em wêna bixwînin. Bi rastî jî karek pir zor û zehmet dikin. Seranserî rojê divê bi zarokên xwe re eleqedar bin. Ji bo vê yekê niha dewlet mehaniyekê dide, mehaniya kêmtirîn nêzî 700 lîre her meh dide dayikan ji ber ku li wan zarokan dinere, lewra wek xebatkarekî, wek karkerekî dişixulin dayik di hundirê malê de, lewra zarok ji mejiyên xwe nexweş in, ker in, lal in, nabihîsin, nikarin bimeşin, nikarin bibînin. Ji bo vê yekê jî dibêjin ew kesên ku li zaroka li mala dinerin serê 90% kes jin in, taybetî jî wekî me got dayik in û karek pîroz dikin em dîsa vê yekê bîr bixin, lê belê dibêjin ji bo ew kes yemeklî bibin, teqawît bibin, niha xebatek hatiye destpêkirin, ew kesên ku di mala wan de zarokê wan nexweş bi ya ku li ber serê kesekî nexweş bin yanî li wan dinerin û niha 700 lîre mehaniyê distînin, ger ji wê mehaniya xwe 156 lîre her meh ji dewletê re razînin, wê wek kesekî karker, kesekî xebatkar teqawît bibin, yemeklî bibin, bi rastî jî wek mizgîniyekê ji bo wan serê vê sibê em vê mizgîniyê bidin, lê belê divê her meh ji mehaniya ku ji dewletê distînin 156 lîre bê kuştin, em dîsa vê yekê bîr bixin, ew kesên ku vê yekê dixwazin tenê divê daxwaz bikin û em vê hişyariyê jî ser rojnameya akşamê bixwînin û dîsa ji nav jiyanê me xeber bi we re parve kir.